world has seen with his own eyes the images of what happens when a city. شاندرên navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura ragihand ku danûstandinên aştiyane di derbarê Sûriyê de wê di dehê vê mehê de aktiv bibin. De Mistura her wiha dibêje ew ê vexwandinan ji hemî aliyên Sûrî re bişînin an ku rêxistinên sivîl yê ku li Sûriyê kar dikin û hemî aliyên ku dibêjin em di ji berê Esedin wê ji wan re vexwandin herin. An ku ew vexwandin wê hemî pêkhateyên Sûrî li xwe bigire. û ji ber wê yekê berdevkê desteya bilind ya danûstandinan Riyad Nesan axa dibêje. Amerîka û Rûsya hewl dide ku vexwandinan bişînin ji aliyê girêdayî bi Esed re û opozisyona bi ser ve û ji ber wê yekê Nesan dibêje ew fişar e li ser wan tê kirin û serbar dike ku nameya dîmistura ji wan vexwandinan ew e ku eger koalîsyona opozisyona Sûrî ya ku li Riyadê hatî duristkirin beşdarî danûstandinan nebin hin alîn din hene wê beşdar bibin. Nesan axa her wiha dibêje ku ew matmayê maye dema ku dîmistura gotiye ew ê hilbijartinên Sûrî di Cinêfê de guftûgû bikin û serbar dike ku li ser wan helwestên dîmistura dibe ku danûstandin hemî bên têk birin û dazanîn ku ya baş ew e ku lêkolînan bikin li ser çawaniya veguhestina siyasî li Sûriyê ne ku daxuyanî li ser hilbijartinên Sûrî di vî demî de bên standin. Ji aliyekî din ve koalîsyona opozisyona Sûrî ragihand ku çekdarên opozisyona Sûrî rûbirûbûna êrişekî ya rejêma Esed bi piştgiriya balafirên Rûsî li parêzgeha Helebê kirin û ew êriş jî binpêkirinekî nû bû û tevlî binpêkirinên agirbestê bûn. Her li ser mijara şer û pevçûnan li Sûriyê her wiha balafirên Rûsî û çekdarên rejêma Esed agirbest li taxa Menşiyê li bajarê Dereyê jî binpêkirin. Ji aliyê xwe ve rewangeha Sûrî ya mafê mirovan ragihand ku agirbesta Sûrî îro dikeve roja nihan de û ta niha çend komkujî li dijî sivîlan ji aliyê ku şerê yek dikin hatine pêkanîn. Serbar dike ku ta niha 55 welatiyên sivîl li Sûriyê bûne qurbaniya şer û pevçûnan tevî ku agirbest hatiye ragihandin. Zêd Hesen, ARK.